Li Mêrdînê jî ji bo Roja Gaziyan bernameyek hat organize kirin. Di bernameyê de çelenk danîn ser bîrdariya Atatürk û piştî rêzgirtinê Sûrûdana Dewî hat xwendin. Qeymeqamê Midyadê Ömer Faruk Özdemir jî bi şandeya xwe re çû serdana Gaziyan û halê wan pirsî. Qeymeqamiyan Sêbînê jî ji bo Roja Gaziyan bernameya xwarin eldar xist. Nûnerên saziyên sivîl, rayedarên navçe, gazî, xizm û aqrebayên şehîdan beşdarî bernameyê bûn. Serokê Komeleya Gaziyanê Sêbînê İbrahim Dîlmen ji bo bernameyê spasî rayedaran kir. Yani rojama xweş şû. Qeymeqamê me jî teşekkür dikim. Komutanê xwe jî teşekkür dikim. Di dawiya bernameyê de ji bo şehîdan da hatin kirin. Bu dünyadan ahirete irtihal etmiş bütün gazilerimizin Allah'ına ikram Bîner aziz, wizanî ku li Tirkiyeyê sektöreka girîng heye, sektora turizmê heye. Ev jar nûnerên sektora turizma ya tenduristiyê ji bo pêşvebirina